Piştî demeka dirêj ji helmeteka bihêz bo bidestxistina dengan di hilbijartinên xwecihî yên Tirkiya, îro pitir ji 61 milyon welatiyên Tirkiya beşdariyê di hilbijartinan de dikin. Eger şerê mezin ê hilbijartinan di navbera AK Partiya desthilatdar û opozisyonê li ser bajêrên mezin in wekû Istenbûlê ku kilîla pêşeroja siyasî ya Tirkiye lê diyar dibit, bo Kurdan dûrxistina qeyûman, Bidestxistina mafên sereke û azadkirina girtiyan daxwaza sereke ye. Daxwaza me li hemû gelê me ev e, em bawer in ev hilbijartin ew ê ji bo gelê Kurd, ji bo gelê Amedê bibe serfiraziyekî mezin, bibe rojê xweş û geş, em ê bi hev re coşekî mezin ji bo gelê xwe pêşve bikin. Piştî hilbijartinên sala 2019 desthilatdariya AK Partî piraniya şaredarên hilbijartiyên Kurd bi sûcên cuda ji kar havêjtin û li şûna wan qeyûm destnîşan kirin ku ev e bi zêdegavî bi ser mafê dengderan û prosa demokrasiyê tê dîtin. Dengderên îro yên Amedê daxwaza maf û bidawîînana qeyûman dikin. Sevketinê dixwazim, ez başiyê dixwazim, ez edaletê dixwazim, ez însanetiyê dixwazim. Ez nabêjim Tayyîp Erdogan me emekliya qedandiye. Di umira min de jî nine. Ez jî emeklî me. Mêrê min ewqas sal şixuliye, meaşê min kiriye 7 milyon. Ema ez zilmê naxwazim, ez edaletê dixwazim, ez însanetiyê dixwazim, ez ê weka Silhedîn ji derva dixwazim. Haydê serkeftin û başî. Û di vî bajarê jî rastî ew ê hebûna xwe û dengê xwe û rengê xwe û şeş heft salê derbas bûyî ku ev bajar bi bi qayîma hatî rêvebirin ew ê ji viya re dawiyê li viya bîne. Tevî pîvanên ewlehiya qayîm lê raport behsî tundûtîjiyan dikin ku di bûyereka teqekirinê de kesek li Amedê hate kuştin û 12 kesên dî birîndar bûn. Rayedarên Kurd van hilbijartinan bi taqîkirineka netewî dibînin ku helkira xelata Saxarov Leyla Zana Handana beşdarbûneka zêdetir û piştgiriyeka qayimtir ya dem Partî dike. Li gor dawîtirîn rapirsî heta niha nêzîkbûnek di navbera berbijarê CHP û AK Partî li Stenbolê heye ku xelata mezin e bo her aliyekê serkeftinê bi dest ve bînit. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan dibêjitin ev hilbijartine li demeka nêzîk dê bine egera serdemeka nî li welatê me. Li dema berbijarê CHP'ê Ekrem Îmamoglu gencan han didat bo serrastkirina şaştiyan. Dengderên Kurd encamên hilbijartinên sala 2019 yên Îstenbûlê yek alî kirin lê wa heye heman sînaryo di van hilbijartinan de dubare nebiteve.